Şirîn Osman Cîgira Seroka Desteya Ciwanan Werzişê Kantona Kobanê destpêkê dev planên ku Erdogan û hevkarên wî akp pêk tîne li Kobanê di orta Kobanî Sirûcê de taybet di hemla Meclisa Cerebisê ya eskerî ku dixwest wê dest bida dest bida û gelê me yê Cerebisê rizgar bikira lê gelê me taybet jî ku dema piştî Erdogan va tişta va plana pêk anî gelê me qebûl nekir. Îro Artêşa Azad û hevkarên wan ti hereket û hêzên ku dîtir pêk tîne, tiştên ku dixwaze pêk tîne ferz bike ser gelê Kurd taybet û ew dixwaze bi berjewendiyên xwe destê xwe dêne ser Kurdistan lê li vi derkê jî îro taybet li Kobanê û di navbera Kobanê û Sirûcê de gelê me yê Kobanê rabiye ser piyan û naxwaze ku ev sînorê DAIŞ pêk tîne, ev sînorê ku Erdogan pêk tîne çunke her di yek in. Sînor îro qetan tê dixwaze derbasî axa Kobanê bibe. Di orta tam orta Sirûcê û Kobanê tam sînor de ye, eynî sînor de ye, derî derî ji binarê jê tam kîlaka wê ye. Em jî vî tiştî qebûl nakin taybet gelê Kobanê dî ku piştî ewqas êşek û koçberî ku dîtî sala çûnê eynî vê demê de hendek şer pêk hat û heta piştî ku hendek çend rojê dîtir jî eynî sala çûn vê demê de Erdogan û hevkarên wî DAIŞ'ê pêk anî miletê Kobanê koçber bû derbasî Bakurê Kurdistanê bû lê îro di eynî wê wextê eynî wê demê de jî îro sînor tam qut dike û dixwaze sînorekî ditir lê bike ku gelê Kurd yanî miletê Kobanê miletê Sirûcê miletê.